كوكب چیانه کبرا تیرانه کبرا تیرانه زمان کردی کوكب چیانه کبرا تیرانه کبرا تیرانه زمان کردی بخمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی زمان کردی زمان میه زمان کردی زمان میه زمان کردی اولو شامیه زمان کردی هبو نامیه امیتم هبن حتا هیه Era Radio Dengigela. شنوندگان رادیو دنگگل'den başkodarın hece iru 15 gulane 2024 çarşamba Brüksel saat ne lamedede. Hemen uçen serisi ve peşkeş bikin demdem azadiya reber apoya. Legundê kanî reşê tevgera leşkerî hat destpêkirin artêşa Tirka dagirker li Çewlikê bejaya kanî reşê tevgera leşkerî dayê destpêkirin. Çavkanên herêmî ragihandin ku artêşa Tirka dagirker li gundê Hişhişok, Warê Erebo û zozanên cîra jor yên navçeya kanî reşê Çewlikê du danê êvarî dest bi tevgera leşkeriya dagirkeriyê kir. Heman çavkaniyan got tevgera leşkerî bi danîna gemînan dewam dike. Li İstanbul'e 15 kesatın bin çavkirin polisên devleta Türk danê sibehê li İstanbul'e avetin sergelek malan piraniya wan rêveberên Dem Partiye û hevserokên bajaran 15 kesatın bin çavkirin. Kesên hatine bin çavkirin navê wan wiha ne: Adil Gümüş, Fikri Baş, Zübeyir Taş, Bildan Doğan, Ünal Yusufoğlu, Alamettin Demir, Necla Aktay, Suat Yıldız, Ertan Hatimoğlu, Zübeyde Gülsüm, Zuzan Gezici, Ahmet Altınışık, Bingüzel Ulu, Filiz Aydın U Yaşar Gökdemir'e. Girtiyên siyasî sed û heftû yek rojin bi daxwaza azadiyê di çalakiyê de re. Girtiyên siyasî yên Kurd li zindanên Tirkiye tam 5 mehin di nava berxwedanek mezin de ne. Girtî dixwazin pergala tecîtê ya İmraliyê bidawî bibe. Dilên azadiyê ji çarên Nîsanê ve çalakiyên xwe derbasî qonaqekî nû kirin dernakevin dadgehê û bi malbatê xwe re hevdîtînê nakin. Dibêjin heta azadiya fîzîkiya rêberapo û çareseriya doza Kurd ev ê çalakiyên xwe bidomînin. Dayikên aştî û xizmên girtiyan jî ji bo bibin dengê girtiyan li derve di nava tevgerê de ne. Bi duruşma deng bidin azadiye her hefte roja duşemê li Amed, İzmir, Batman û Edenê çalakiyan li dar dixin. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Duran Kalkan got li dijî rêberapo hevkariya suç tê kirin. Duran Kalkan anî ziman ku cezayên dîsîplînê yên bi rêk û pêk didine rêber Abdullah Öcalan hîleyeke hukukê ye. Arman jî astenkirina biryara jinû ve darizandina dememeye. Duran Kalkan berxwedana İmraliya dîrokî û rêberapo Slavgero got di sîstema têjîtê de guhertînek nîne. Di vê çarçoveyê de hin daxuyanî hatin dayîn. Rapora CPT jî ji hin aliyan ve mukur hatin bû. Jihin aliyan ve ji bi rastî neya fêmkirinê bû. CPT dibêje em organa rêveberiyê ne. Yani organeke rêveberiye ya ser bi Konseya Avrupayê ya girêdayî dewletan e. Em raporê didin wan eger ev bixwazin wê bi eşkere kirin naxwazin nayê eşkere kirin. Er ku hêza me nîne ku em raporekî jî eşkere bikin. Eger hêz di destê dewletê de be saziyê ku weke karmendê rêveberî û van dewletan e nikare işkenceye asteng bike tenê dikare veşêre. CPT jî vî karî dike. Em ji daxuyaniyên hin hukuknasan bi taybetî ji daxuyaniyên Büroya Hewqa ya 3 salê fêm dikin ku ev daxuyanî nerast in. Hukuknas dibêjin erka CPT gelekî zêde ye. Lê dema mijar dibe İmralı rêber Apo û gelê Kurd erka vê saziyê û saziyên din
têne guhertin ev jî dûrûtiyeke mezin e dema mirov li navê vê saziyê dinêre mirov dibîne ku daxuyaniya parêzeran hukuknasan rast e em dibînin ku dadgeha mafê mirovan ya Awropa dememe jî erka xwe bi cih neaniye dadgeha mafê mirovan Awropa beriya çend salan ji bo jinû da rizandina rêbera po biryar da lê biryara xwe bi cih neanîne neşopandire ev jî dide xuyakirin ku bi fermanan kar dikin 25 salin tiştek nekirine dibin fermana siyasetê de tev digere û hukuk nîne ya rast Konseya Awropa Desthilatdariya Tirkiye DMM CPT yani NATO û Devletên Yekîtiya Awropa netewên yekbûyî hemû dewlet li gorî vê tev digerin biryara DMM ya jinû da rizandinê astenkirin vala derxistin divir de hevkariyeke sûç heye nêrîneke hevpar heye eger ne bibî rengî bûya Wezîrê Adaletê ye Tayyip Erdoğan welê bêparwe nedaxivî ew qasî heqaret nedikir gotina li İmralê têcîtîne her tişt baş bi rê ve diçe nîşan dide ku pişta xwe çi qasî germ e zane ku kes li ber ranabe divê bi vî rengî bênirxandin. Jinan zêdetirî 405 name ji bo azadiya rêbera Öcalan ji Spîtiyê şandin. Meclisên jinan ên li bajarên Mans, Wiesbaden û Bingen yên Almanyayê xebatên xwe dimeşînin di çarçoya kampanyaya ji hêla tevgera jinên ku ji bo azadiya rêber Abdullah Öcalan hatiye destpêkirin û ji Spîtî Komîteya Pêşîgirtina li îşkenceyê ya ji aliyê Yekîtiya Awropayê nameyan dişinin de zêdetirî 405 name şandin. Jinan diyarkirin ku ev têcîta İmralê qabûl nakin û gotin ku ev ê têkoşîna xwe ya ji bo pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêk Kurd re aşîtî mezintir bike. Halis Tekin piştî 30 salan hate berdan Halis Tekin di sala 1994 de hate bin çavkirin û li dadgeha ewlekariyê ya dewletê de geme hate darzandin. Dadgehê bi îddiaya xirakirina yekîtî û yekparetiya dewletê cezayê muhebbetê da Tekin. Tekin divan 30 salên xwe yên girtî de li girtîgehên Amed, Eylih, Mêrdîn û Midyatêma. Tekin ku di 20 saliya xwe de ketibû girtîgehê di 50 saliya xwe de tahliye bû. Di heman demê de Tekin di lîsteya girtiyên nexweş ê komeliya mafê mirovan îhade de ji cih digire. Halis Tekin herî dawî li girtika hejmar yek a bi ewlekariya Bilenda Amedê dihat ragirtin. Malbata Tekin û rêveberên komeliya piştgirî û piştevaniya bi malbatên girtî û hukûmxaran re tuay der Tekin li pêşiya girtîgehê bi çepik û trilyan pêşwazî kirin. Tekin li vir axaftinê kir û got ku silavên hemû girtiyan hebûn. Pişê jî Tekin li gel malbata xwe derbasî mala xwe ya li Amedê bû. Hêzên Dewleta Îranê Kurdeke din qetil kirin. Hêzên Dewleta Îranê li gundê Çomanê yê Banê welatiyê Kurd Muîn Toyfik Pûre kuştin. Hat diyarkirin ku di nava 2 hefteyên dawî de herî kêm 6 kolberên Kurd dencema gulebarana rasterast ya hêzên Îranê de hatine qetil kirin. Ji serê salê heta niha 33 kolber û welatiyên Kurd hatine kuştin û 210 kolber û welatî jî hatine birîndar kirin. Di Cizîrê bi boneya 15 gulanê standûk tu ziman hate pêşkêşkirin. Şaredariya Cizîrê di çarçoya de hemîn mîrîcana ziman çand û hunerê ya Cizîrê de li ber avaya şaredariyê ji bo 15 gulanê ango îro cejna zimanê Kurdî standûp du ziman hate pêşkêşkirin. Standûpa du ziman ji aliyê şanoger Salih Yıldız Özen ve hate pêşkêşkirin. Parlamenterê Dem Partiye Mehmet Zeki İrmez rêveberên Dem Partiye yên navend û navçeyan hevşaredara navçeyan yên Dem Partiye rêveberên rêxistinên civakî û girseyê kalabalık ya gel standup tamaşa kirin. Piştî şanoyê parlamenter Mehmet Zeki İrmez axivê got ev sê rojin mîrîcana Cizîra botanê dome. Piştî 8 salan wargeha çand û hunera Cizîrê botan pêk tê ev jî me bi heyecan û kêxweş dike. Em timî dibêjin çirûska ziman huner û çandê li Cizîra botan belav bûye. Cizîr hem tim li ser çand û zimanê xwe maye divê ku em xwedî li çand huner û zimanê xwe derbikevin.
Konmet dive 24 saatin Kurdî di jiyanê de bikar bînin. Konmet bi daxuyanekê cejna zimanê Kurdî pîrozkir û destnîşan kir ku gelek Kurd li hemberî dijmineke hov û barbar têkoşînê dike. Divê hemû saziyên me polîtikên bişaftinê yên dagirkeran baş fêm bikin û bi hassasiyet nêzî zimanê zikmakî bibin. Konmet dazanin ku ziman taybetmendiya herî bingehên ya ku netev û gel dafirîne got ziman mafê herî bingehên yên mirov û gele û bingeha mayîndebûna neteve û hilberîna huner çand û wêjeyê ye. Komara Tirkiye ku li ser esasê tûnekirina neteweyên cuda hatiye avakirin. Îro jî bi pêşengtiya faşîzma AKP MHP tûnekirina gelê Kurd kiriye stratêjiya xwe ya bingehîn. Ji bo wê jî rêbazên herî qirêj dike pratiqê de. Konmedê herî dawî got divê hemû gelê me di serî de jin û ciwan axaftina bi zimanê zikmakî weke erk û serbilîndiyeke neteweyî bigirin dest. Em bank li hemû gelê xwe dikin ku bu axaftina bi zimanê xwe yê zikmakî li her qada jiyanê biaxivin. Zarokên xwe fêrî zimanê dayîkê bikin. Bi vî rengê hem ziman û hem çanda xwe biparêzin. Perwerdeya bi Kurdî li malan dest pêkir îro müfrede daxwe ava kirin. Hevserokê Komîteya Perwerdeya Bakur û Şatê Sûriyê Semîre Heç Alî li ser perwerdeya li malan ji anîfer axivî got di dema rejima Basê de yek ji ziman yek çand yek dîrok dihate dayîn. Keseke ne ji Partiya Basê bûya nikaribû bu çiya zanîngehê. Semîre Heç Alî destnîşan kir ku şoreşa nostehê tirmeyê jiyan guhert. Saziya zimanê Kurd sê zêke hate avakirin û bi roleke girîng kirabû. Pişre hêdî dibistan hatin avakirin. Di dibistanan de perwerdeya pirzimanê hate destpêkirin. Li hemberî astengû û zehmetiyan û karên salan em gihana qonaxa îro. Hezkirina gel ya ji bo mamosteyan hewldana ji bo piştgiriya wan bû sedema serkeftina me. Di sala 2014 de li kantonên Afrîn, Kobanê û Cizrê rêveberiya Xweser hatin ragihandin. Di nava rêveberiya Xweser de desteya perwerdeyê bû yek ji saziyên herî girîng. Di salên 2015 û 2016 de li Afrîn û Kobanê ji pola destpêkê heta pola siyemîn bi müfredeta rêveberiya Xweser perwerde hate dayîn. Li Cizrê ji bo pola destpêkê heta pola duyemîn di sala 2016 û 2017 de müfredeta rêveberiya Xweser heta pola şeşemîn hate dayîn. Êdî sal bi sal pêşketin çêbû ji sala 2015 heta 2018 müfredeta rêveberiya Xweser derbasî hemû dibistanan bû. Semîre Heç Alî herî dawî got sîstema me demokratîk e mafên herî her zarokekî têne parastin her zarok bi zimanê xwe yê dayîkê perwerdeyê dibîne. Li gel vê yekê hîn zimanên pêkhatiyên din jî dibînin. KCDK'ye cejna zimanê Kurdî pîroz kir. KCDK bi daxuyanekê cejna zimanê Kurdî pîroz kir û destnîşan kir ku ziman taybetmendiya herî bingehên ya hebûna gel û netewekê ye. Her Kurd divê bi ısrar bi zimanê dayîkê biaxive. Di serî de dewleta Tirk aqirker, dewletên mêtînger bi polîtikên asîmilasyon û komkujiyê êrişê hebûn ziman çand û azadiya gelê Kurd dike. Gelê Kurd jî li dijî mêtîngeriyê ji bo parastina hebûn azadî û nasnameya xwe têkoşînê dike. Divê ev têkoşîna li dijî mejiyê barbar û qirker werê mezin kirin. KCDK'ye got divê Kurd perwerdeya bi zimanê dayîkê girîng bibînin û bi zimanê dayîkê biaxivin û binivîsînin. Divê dema ku dewleta Tirk aqirker li dijî hemû nirxên gelê Kurd êrişeke giştî dayê destpêkirin, divê em hîn bêhtir xwedî li zimanê xwe derbikevin û gavên şember bavêjin. Divê saziyên me hemû bi zaravayên Kurdî biaxivin, bi hestiyarî nêzik bibin û polîtikên asîmilasyonê yê mêtîngeran têk bibin. Bi qasî ku em xwedî li zimanê xwe yê dayîkê derbikevin, em ê hebûna xwe karibin biparêzin û paşerojeke azad ava bikin.
Ji Rojnavavan Süleyman Ahmed di sed û çar rojin te agahî nayê girtin. Edîtore Beşa Arabiya Ajansa Rojnivîsê Süleyman Ahmed di 25 Cotmaha 2023 de dema xwest di deriya pêş xabûrsê malkare derbas û Başûrê Kurdistanê bibe ji alî hêzên pêdeke ve hate revandin û di sed û çar rojin agahî jê nayê girtin. Ajansa Rojnivîsê bi daxuyanîkê balk ser revandina Rojnavavan Süleyman Ahmed û got her roja diçe fikarên me, fikarên malbata Süleyman Ahmed ya parêzêran wê jî û gelek zêde dibe. Em daxwaz dikin ku akubeta Süleyman Ahmed di zûtirîn demê de were eşkerekirin û demê dest were berdam. Rojnivîsê dest şankir ku herî dawî dudê çile 2024 tîma parêzêran ji bo hevdîtina Süleyman Ahmed ser li dadwer dan. Dadwer fermanda ku parêzer Süleyman Ahmed bibîne. Lê piştî parêzer çûn asayişa Duhokê careke din ji alî rêveberiya asayişa pêdeke ya Duhokê ve parêzer hatin astêkirin û guh nedan fermana dadwer. Ev jî tewateya ku qanûnên herêmê destûra pêngehên ya Iraqê peymana mafê mirovan têne bin pêkirin. PDK ji ewlehî û jiyana edîtore Ajansa me Süleyman Ahmed berpirsiyar e. Nûçeya me dawiyê danişîna Rojnavavan hate talûkkirin. Gerînandeyê weşana giştiya Rojnameya Yeni Yaşamê Mehmet Ferhat Çelik û müdürê karên nivîsan Osman Akın ji ber îtayên Sedat Peker ên derbarê xwediyê koma çepemenî ya Tukuvazê Serhat Albayrak kiribû nûçe doz li wan hat û vekirin. Danişîna çarana dozê dû li dadgeya cezeya astê ya duyemîn ya İstanbulê hate li darxistin. Ji ber ku dadgerê dozê li Betlaneyê bû, doz talûk wî 24 Cotmeyê hat kirin.